Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Em ê îro înşallah behsa gava însanekî bi rojî bê tiştê li ser wî nayî yê mekruh ka çina em ê behsa wana bikin. Ev tiştê mekruhê ku em bêjin lazim e em xwe ji wana ya dûr bêxin deqena xêra rojiya ma bêhtir bê. Ha gava em tiştekî ji vanayê mekruh bikin rojiya me pê xira nabê lê belê ne taze ne tiştekî qenc me kiriya wexta em va nekin xêra me bêhtir dibê zehftir dibê di rojiyê de. Yek ji vanaya ew a tiştê ku îştaha mihov kişandin dilê mihov herê wan tişta îştaha mihov bikişênê mihov li wan tişta nemeyzênê wan tişta yan jî nehesênê tişta ku îştaha mihov ku vekê. Tişteka diya mekruh ew e ku Tiştê bêhnê wa xweş bin, bêhna wê xweş bê, mihov destê xwe bidiyê da yan jî mihov bêhn bikê yan jî mihov bêhna xweş xwe bikê weke parfyonê weke miskê wana ya gava mihov bi rojî bê mihov wênayê nekê evna mekruha. Wekî dî bê mazaret ti mazeret nînî ku yek li te'ma xwarinê meyzênê, ev na mekruh e. Ema wextê ku mazaretek hebê, îhtiyacî wê nayê hebê, em ê bêjin pîreka ku xwarinê çêke ji zaroyê xwe re yan jî camêrek aşçîtiyê bike, ji bo ku meyzênê eceba ew xwarina ku çêkirî şor bûa, kelî bûa, te'ma wê nayê meyzênê çê bûa, çê nebûa, xema wê nayê nîne wexta ku mazaret hebê. Ema tu ji xwe tu heme bêjî ez ê ji çim ka te'ma xwarinê ji xwe meyzênim, ne tu xwarinê çê dikê û ne te tiştek çê kiriye tu ji xwe dimeyzênê, wî çaxî ev na mekruh e ku tu li te'ma wê nayê meyzênê. Ema weke gavadî me gotî ku îhtiyacî hebê, ev na ne mekruh e, xema wê nayê tinîna. Wekî dî tişteka mekruh ji însanê ku bi rojî bê ji nîvro wir de darikê sîwakê li devê xwe bidê ev na mekruh a. Ha wexta ku ne bi rojî bû her daîm darikê sîwakê li devê xwe wer dê normal de sinet a. Normal de sinet a wextê ku ne bi rojî bê. Ema gava ku bi rojî bê ji nîvro wir de mekruhe ku darikê sîwakê li devê xwe werdê. Yanî hikmetê vê nayê jî sebebeka vê nayê jî dibê çinkî Pêxember aleyhîsselatu wesselam dibêjê, dibê ji nîvro wir de bêhna devê însan yê ku bi rojî dibê ji miskê dibê xweştir e. Yanî bêhna devê însan Tey normalde li ba me nexweş e bêhna wî, ema li cem Xweda Ezze we Celle ew bêhna devê însanê ku bi rojî, ji bo rojiya wî nayî ku bêhn ji devê wî tê, li cem Xweda Ezze we Celle ji miskê xweştir e û çêtir e bêhna devê wî nayî. Wekî di tişteka bi rojî wexta ku tişteka di rojiyê de mekruh, gava ku em fitirîn ew xwarina tê ba ma, Geleke ne şubhelî bê, eceba helal e, heram e, yanî ew şubha heramî geleke di wê xwarinê de nebê. Eger şubha heramî tê de hebê ew ne mekruh e, yanî geleke mihov wexta ku fitirî bi rizqê helal em bifitirin. Wekî dî mekruh e însanê ku bi rojî bê bela xwe li camêra bidê, tiştê nebaş bêjê însana, xebera bêjê însana, sixêfa bikê, seba însana bikê, dedîqodiyê bikê, xîbetê bikê, vira bikê, derawa bikê, tiştê xirab. Geleke însan nebêjê wexta ku bi rojî bê van tişt wexta ku gotin ev na mekruh in heta bi kêr nayên ev tişt normal de heram in jî û însanê ku bi rojî bê vana bike êdî mekruh e jî ku vanaya bike heta dibe wextê ku camêrek bela xwe li yekî da yekî bi rojî bê. ku bixwaze wînayî biqeherînê bila bêje ez ê bi rojî me û yanî bi wî însanî re tartişmiş nebe, munaqeşê neke. Wekî tiştê mekruh maçkirin jî mekruh e. Ew wexta ku şehwet nerabe maçkirin mekruh e. Lê belê wexta ku bi maçkirinê şehweta insana tahrîk bibe, şehweta insana rabe ê wî çaxî heram e ku wê nayê bike. Ema wextê ku şehwet nerabe mekruh e ku wê nayê bike. Wekî dî insan kil li çavê xwe bide bi rojî ev na jî mekruh e. Kil wexta li çavê xwe da Ev na jî mekruh e. Wekî dî beriya niha me behsa sinetê însanê ku bi rojî bana tiştê sinet ka çi ne me behsa wan a kiribû. Vê neqlê yek muxalefetê wan sinetê ku me gotî muxalefetê wana bike, terza wana bike, wan sineta pêk neynê wî çaxî ev na jî mekruh e ew sinetê ku me gotî Ku gava em wanaya nekin, muxalefetê wanaya bikin, ev jî mekruh tê hesabê. Wa axiru dawana enilhamdulillahî rabbil alemîn.